Malbateke ji Efrînê ku ji neçarî piştî dagîrkirina bajarê wan di sala 2018 de koçberî Kobanê bû, li Kobanê bi cî bûye lê rewşa wan ya madî gelekî xerab e. Mala ku tê de dimînin jî maleke bê ser û ber e yanî ji bo mayînê çê nabe. Zarokekî wan yê nexweşî heye, pêwîstiya wî zarokî bi emeliyatê heye. Taqet û derfeta wan tune ye ku zarokê xwe bibin li Şamê emeliyat bikin. Her wiha nikarin bînin vê derê Başûrê Kurdistanê jî ji ber ku pirsgirêkên sînor hene, pirsgirêkên çûn û hatinê hene, pere lazim in. Malbatê dîmenên xwe li Kobanê bi telefona xwe girtine, telefon hinekî dihezê lê me ji ber rewşa wan ya însanî rastî me xwest wan dîmenan bînin ser ekranê ji bo ku hûn jî bibînin ew malbat di çi rewşê de ye û ez vê ji we re bêjim kesên bê destpêkê li Kobanê ku îmkanên wan hene, derfetên wan hene, halxweş in xwe bigihînin vê malê alîkariya vê malbata Efrînê ya feqîr bikin. Malbateke Efrînê ye, halê xwe pir te'ban e. Em dixwazin ku milet va fîdeoyî bibînin û belkî bi wan re yardim bikin. Kurekî nexweş li ba wan heye. Bi saxî xwe jî serî wî de av heye û dilê xwe qul e. Em dixwazin belkî milet ku bi wan re yardim bikin. Va halê malê wan ne ti hal e. Badê zilzalê zatî malê wan gî xerebe bûye. Mal temen ê. Kiriye jina ya ya wan e. Malbatek ji Efrînê nazahin Kobanê rûniştine. Bo kurê wan ê nexweş e. Bû çar sal ne ji îlac dikine. Tiştek ji doktora nedî. Niha doktora jî wêna hewla Iraq kirine. Iraq jî kefîl dixwazin û ucretê rê cewna tune ye û ucretê emelî. Emelî sêrî de dixwazê. Bo kovetê xwe dikin. Bo tehlîl dibîne bû du sal ne tehlîl sê sal ne dikine. Tehlîlê Heleb û Reqê û yê Kobanê ye. Bo jî sêrî kurik e. Va teswîrê dil e. Va teswîrê kurik e jî yê Heleb cem doktorê. Derya de çûne doktor kurik min birine misteşfê çûne ba doktor ê esebî yê wan re teqrîrek yazî kir wana şande Iraq. Çûne hey ê kaxetê xwe jî kaxetê Iraq dane wan. Ê wan hoj nikarin ne herine Iraq wele. Fa yardimî ku kes kanibê wan re bike ji ehlil xêr yardimî dixwazine. Va kurik e, va jî isbatî kurik in. Yên heya doktorê Heleb jî milet bi wan re yardim kir. Şeş heft mehê berê çûn. Heya doktorê Heleb jî ji wan re gotibû îlac dixwaze û emelî sêrî de dixwaze. Û bo nîzamê jî nikarin herin li Heleb. Pir dikelifê li wêrê û nikarin herin weke bibin Iraqe. Belkî ehlil xêr Iraq bi wan re yardim bikin ku rikek emelîkî bikin. Belê, min got min carekê ji we re gotibû nizam tê bîra we yan na dema ku ev vîdeo ji me re şandin bi vî awayî bigirin, bi panî bigirin û bira mobayla we yan jî telefona we nehesê sabit bikin. Em destê we sabek we ev dîmen gihandine me ji vê derê jî min dîsa dubare dikim biçin alîkariya vê malbatê bikin. Zarok jî navê wî Mistefa Elî Mişo ye, malbateke ji Efrînê ye, zarokên wan dilê wî kun bûye, qul bûye, dixwazin zarokê xwe derman bikin, derfetên wan tune ne.